Li ser vê mijarê jî Birêz Hesen Mişkînî endamê Şepêla Azadiya Kurdistanî siyasetmedarê Kurd mêvanê min e. Birêz Hesen dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Di vê dema hestiyar de got ku gefên Tirkiyê li aliyekî, pêla koçberiyê li aliyekî din, PYD û pkk û QSD di kiryarên xwe de berdewam in, di revandina zarokan de berdewam in. Hûn vê yekê çawa şirove dikin û dixwînin? Destpêkê de ez dixwazim piştgiriya çalakvan û nivîskar û rexnegir Hoşeng Osê bikim ke îro ro ge pkk gefê kuştinê lê dide ji ber ew rexna li pkk dike. Yanî ev jî di hundirê mijara me de ye yanî bi rastî ez naxwazim yanî ji bo jê dernekevim yanî. Belê. Yanî tê xwanêkirin û zarok ew bingeha avakirina civakê ye. Civak gava ke zarokê wê nexwendevan bin, nezan bin, bê dîbistan bin ew ê ew civak bi rastî xerabe bibe. Ji roja kesê ke pkk damezrandî ev sîstema hanê di hundirê wê de ye bê çiqwa dîbistan li Bakirê Kurdistanê şewitandine, çiqwa mamoste kuştine, çiqwa xwendevanê ji hundirê dîbistana û ji zanîngeha birine çiyê û ev kuştin dane. Yanî ew karê wan îja em dibê li ser mesela pkk me nas kirî çi dikî yanî bi rastî û me ev mesele xweş şirove kirî lê dibê em îja li ser bisekinin û çawa em ê vê vê meselê bisekinînin yanî. Yanî em bi xwe giş bi berpirsiyar in ji malbata Em ê em ê behsa çareseriyan bikin mamoste Hesen. Behsa çareseriyan erkê her kesekî her aliyekî Em ê behsê bikin lê niha te got her ev sîstem li Bakurê Kurdistanê jî yanî ew sîstema ku li Bakurê Kurdistanê bicî kirine niha dixwazin li Rojavayê Kurdistanê jî bicî bikin ku nifşekî nezan derxînin mamosteyên armanc dikin zarokan. Ev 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 sîstema hanê ji berê dê sala hatin yanî salê nodî de li Kurdistana me Sûrî bi kar tînin yanî. Gotina wan î herî hir û bi nav û deng em ê çi bikin ji xwendinê û ji ji xwendebana gava welatê me tune bi. Ka me ewilî em ê cara yekemîn Kurdistanê ava bikin, rêzgar bikin, talî em ê em ê dibistana bikin. Ti ilmê Apo zanibe wek ti ilmê vê dinyê gişî zanibe. Ne hewcî ti here dibistana û here zanîngeha besê te yê ti felsefa Apo nas bike. Ev gotinên han di serê biçûka diçînin, ji ber kesê biçûk gava here cem wan ne wekî yekî mezin e, ev yê hanê mejî wî zû zû bê şuştin û wê bi wan bêtir bê girêdan. Yanî bê her filan kes bikuje û her bikuje. Ji ber yek di qanûna yanî yek ji qanûnê pkk de gava tu here bibe endamê pkk tu dibî bê biryar, tu dibî bê qerar, tu dibî wek kole. Ew bê çê wek robotekê yî tu cem wan in. Nabe tu bê na, nabûn tune yî, rexn tune yî. Tu bê na kuştinê, tu bê tu rexnekê bikuştinê. Ew bên çê dibê bê biryar bê bê yanî xwanê yê gava gel Ewropa ew meşa derketin ji wan got wê solê dînin ser serê xwe rabûn meşekê û sol danîn ser serê xwe ji ber biryar nemayî bê bê biryar e yanî hevalê xwe hevalê xwe kirin hevalî bê biryar kirin robot yê kadrê kadro çi bêje ew ê ew ê wî bike. Ev civak xera kirine ev civak çima wilo bûyî ji ber civakek nezan e. Bê xwendinê civatek kûr e yanî mere nexwendevan mere kûr e. Ew vî karî dikin yanî ne bes mesela û wan dibin çekdar dikin. Îro ro te here Kurdistana Sûriyê binere bi hezarê zaroka diherin karnî zehmet dikin ji bo malbatê xwe malbatê wan bijîn. Nanê malbata xwe derxînin. Zarokin deh salîn, neh salîn, 11 salîn, 12 salîn e. Vana dibê here dîbistana. Yanî a muhim ji wan re ev ev civaka Kurdî Civakek nezan be. Yani Mamosta Hasan ev çi planekî bicî dikin? Ev çi plan, pîlan, siyaset çi sîstemekê bicî dikin? Dema ku van kiryar û binpêkirinan dikin, dixwazin civaka Kurdî ji hev bixin, dixwazin nifşekî nezan derxînin. Ev dehê cara me gotî yanî wan ê ev ev rêxistin ava kirine evana istixbaratê Tirkî ne, istixbaratê rejîma Sûrî ne, istixbaratê Îranê ne. Yanî dewletê ge ge îro ge wê piştî piştgiriya wê dike ew va vê vê yanî sîstema hanê jêr danîn û ew ew yanî dorek wezîfî dilîzin enî bil esas qiyada pkk serkirdê pkk dora wan wezîfî yê yanî ew wek dibêje kiryarê dikin bi bi awamrê ge ji Enqera tên û ji Tehran tên Şamê tên. Û berê jî Sedam Husên bû hevalê wan bû yanî wana yanî ew karê dijmin bi destê Kurda pêk tînin yanî. Ew destekê dijmin in yanî eşkere yî. Baş e birêz Hesen, tu nabînî ku aliyê dî lawaz e heta ku ev em bêjin pkk yan QSD PYD di kiryarên xwe de wiha bihêz, bi serbestî, bi azadî yanî heta sînorek jî nehate dayîn. Min e ev yanî me min şer got yanî ji roja pkk hatî damezrandin bi sedê wêneya heye Abdullah Ocalan û serkirdeyê pkk wêneyê xwe û zaroka re bela kirin yanî. Ew ji ber berê vê meseleyê fedî nakin yanî. Û û û tedî qesedê jî berî demekê çû emze kir. Ino em zaroka bi kar nînin, çek na nabin yanî çek nadin milê wan. Ew ji ber karê xwe fedî nakin û kes li hembera wan jî dernakeve yanî. Em jî em jî wek dibêje bi erkê xwe re nabin bi rastî heta wê dereca hanê ye. Em bi erkê xwe re nabin. Dibê em jî kar bikin tişkî bikin ji ber ev miletê me ne zarokê me ne yanî sibê ev pkk wê here lê ev civak dibîne ev civak wê cahil be. Pkk heya niha te dîtî yanî bera ji min rê bînî yek çandinê xwendinekê bixwînin yek yek zanîngehekê ji derva yanî ebeden hêla ilm hêla zanebûnê ev civak yanî ew muhima wan civakê xera bike lê em xwe vî tiştî zanin dixwazin civakê xera bikin. Ew em li hembera wê nesekinin. Lê tişkî din ê heye dibê em daxwaziyê ew kesê piştgiriya wê dikin, ew dewletê piştgiriya wê dikin, dibê em li hembera wan bisekinin bê hûn hûn piştgiriya rêxistinekê dikin, ev rêxistin zaroka bi kar tînin, karnî çewt û kiryarnîn terorîstî dikin di heqê zarokê Kurda de û hûn bê deng dimînin. Ew bi xwe şirîk in yanî. Kesê îro piştgiriya wê dike, piştgiriya PKK'ê dike û QSD'ê dike û li û çûne îmze kirine. Qesed di ev peymana a dijî çekdariya zaroka îro ro îşê xwe ji wan nînin. Te ne dîrokê yê kesî ji wan rexn lê kirî. Ew gotî çima hûn vî kiryara dikin. Ew jî şirîk in yanî. Baş e, di vir de pirsek heye birêz Hesen. Em ti karî nakin. Di vir de pirsek heye. Tu dibêjî em li hember wan ranawestiyan, em li hember wan nesekiniyan. Baş e pirs çima hûn li hember wan nesekinin? Çima we sînorek ji van kiryar û binpêkirinan nedanin? Ji ber em ne yek in, yanî em biryara me ne yek e, yek bi şiklekî yanî ana em karna dikin wek a îro em me nimûne anî destpêkê di hoşeng o so karkî dike rexna dike rexna li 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 tevgera kurdî bi tevayî dike lê ev tevger gava yek rexna wê bike ew ê wî bikuje ew ê pozî wî jê ke gef û û tirs û û yanî kes nî yanî bi rastî gava em me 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 destê hevdu girtibaya. Em ê me nê kariba tiştên kiribana yanî tiştê kesê dijî wan disekin û şerê wan dike gelkî kêm in li ser desta jimartî kes pişta wan nagirit yanî em ne li ser hev in bi rastî yanî. Ew tirs divê çawa rabe birêz Hesen? Ew tirs yanî yanî zanê mesela me bûyî çê em dibêjin bera cem cîranê me be puxtaner cem me be cem cîranê me re tişt venayê. Yanî divê her yek ji me bihise her yek ji me bihise ew zarokê ge derik kar dike ya derik çek Danê milî wî ya hatî kuştin zarokê min e. Wê çaxê tirs namîne. Dibê mere wan wan bibîne zarokê xwe. Baş e, dawî pirsyar divê çi were kirin? Baş e, divê çi were kirin? Erkê her aliyekî çi ye birêz Hesen? Her yek ji me kare karekî bike. Her yek ji me kare bike tu jî vê meselê bisekine. Tu şîreta bike, tu derkeve ser ragihandinê, tu rexne bike, kes nehene deriyê Munezemat û dezgeh û dadgehê dewleta bike di aliyê diplomasî de, di aliyê însanî de, di aliyê edebî de, di aliyê yanî dikare her karî bike. Lê bi rastî hinek ditirsin, hinek dibê îşê min ne jê ye, hinek dibêje wayî partî hene, hinek dibê wa rêxistin hene, bi deha kesnî hene xwe dibînin hiqûqnas û nivîskar û rewşenbîr xuta ti rexnekê li PKK dike eslan bavê me re dişewitînin yanî dijî me re disekinin û vana kurd in û çawa ti rexna li wan dike yanî bi rastî yanî rewşa me gelkî xirab e. Yanî Gelek spas rewşa me gelkî xirab e. Gelek spas ji bo birêz Hesen Mişkînî endamê Şepêla Azadiya Kurdistanê gelek spas li ser beşdarbûna te.